Bi destûrî Xwedê û Tawisî Melek xêrhatina van rîspî û maqûlê çayê Şingalê dikim. Ev ê hatîn îro li Bexdayê hadir bûyîn eva serê sê roja ev rêya dûr û dirêj kêşan hatin daxwaziya miletê Şingalê bigehînine hikûmeta Iraqê û merceîye Reşîde û û em gelekî memnûnê di mewqifê hikûmeta Iraqê ne jî wê di merceîye ne jî rêzgirtineke mezin ji rîspî û maqûlê di me re girtin û û heya dînî re girtin û Înşallah gaveke xêrê bû. Doh jî vê derê em gihana hilekê bi Seyîd Emar El Hekîm re. Ciwamêr emir kir li ser wan karê doh hatîne kirin li Şingalê perekî baş hate terxankirin ji wan hawarê di vegeriyayên re û em jî hîviyê ji Xwedê û miletê xwe dikin xwe nas bikin û rêya xwe nas bikin û bizanibin û ev rîspî û maqûlê Niho li vê derê hatîn hadir bûyîn weke kurê Miradê Hesen e, Xidirê Hecî Mîrza ye, ev ciwamêrê dihatîn, ev rêya dûr û dirêj kêşayîn, mensibê di wan hebûn, mislaha wan li aliyê madiyê de gelek jî hebû, terka hemûyê dan hatin ji xatira miletê xwe û xatira karîta Şingalê îro hatîne, ev rêya dûr û dirêj ciwamêra wan jî rê ji miletê xwe re vekir û wê pêşeroja miletê xwe îşala pêş de bibin. Merceîye jî îro li Necef û Kerbela jî em li her cihekî li wan ciwamêra rêk da me û daxwaziyet miletê Êzdî dest bi dest me kirine destê wan de û îşallah tewîdeka berdewam ji miletê Êzdî re wê ye vekirin û û li aliyê eskerî de jî miletê Êzdî wê ye qebûlkirin ke bi xwe bi xwe rêve bibin û bi sayîta Xwedê û îdara datiye Şingalê û qewatê eskeriyê Şingalê zarokê dê Êzidiyayê di Şingalê îro berxwedaniyê dikin. Û îro van rîspî û maqûlê çayê Şingalê gelek mafê miletê Êzidî anîne ziman. Ez bi xwe gelekî yanî pê kêfxweş bûm û her stêreke ji esmanê dijmin de rijiya bo me kêfxweşî û serkeftina û ez cake dîtirê jî xêrhatina van ciwamêra û rîspîya û maqûla dikim îro li xaniyê xwe li mala xwe li Bexdayê de li Eraqa xwe de Bi seriyekî bilind di nav hikûmeta xwe de telba mafê miletê xwe dikin û em gelekî destxweşiyê li Merceîya Reşîde jî dikin ev rêzgirtina bi taybet ji vê heya eşayîrî û dînî re û siyasî re ke hatiye girtin îro li paytextê Bexdayê destxweşiyê li we dikin. Berdewam e teban tiştekî ekîd e berdewam e pê mafê miletê xwe venagerin û ev ciwamêrê dihatîn jî hemû însanê bi aqil in, însanê pêş de çûyîne û înşeallah ji bo ekî dîtirê jî seredana Şingalê cake dîtirê heye jî û parasgehê Mûsilê jî cewab daye me her heftekê 10 roja ew jî seredana Şingalê bike û mafê miletê Êzidî bidinê tê hiqûqê Êzidiya bidinê em Iraqî ne. Teleba heqê xwe dikin ne tiştekî tiştekî ew gotî resmî ye tiştekî pêşçav e yanî ev ma teleba heqê xwe divê em Iraqî ne û Dil mil me hatiye kirin û cayeke dîtirê ew însanê hero me nav lepê dijmin de bihêle ê dîtirê cihê wî li Şingalê de nîne û serkeftinê ji we re dixwazim ji hemû miletê Êzidî re û ji hemî rîspî û maqûlê çayê Şingalê re wem hîviyê ji Xwedê we dikin hûn bên derê civatê di xwe vekin û pêşiya miletê xwe bikevin û qeweta xwe hûn zêde bikin îro hemû dinya çavê wan di Şingalê ye wekû miletê Êzidî wî berederî hemû dinyayê bûne. Çavê hemûa jî îro li saha Şingalê ye kengê ev sah wê bi qewet bibe wê karibe xwe biparêze û înşallah parastina berdewam e û van xorta jî soz daye xwe cake dîtirê kes nikaribe pêlî îrada miletê Êzidî bike. Daxwaziyê di îdarê di xwe jî me kirîne înşallah li xilala van çend rojeka de ew îdarê di mehelî wekû cenabê qaymeqayma û midûrnehya înşallah ew jî kê bi fermî êne qebûlkirin ne dûr û soz dayîne me û cewab jî dayîne me û ciwamêra her însanekî Ehl xêrê kir Şingalê re bixwaze em memnûnê di wan in jî. Em bi xwe wekû şexsîyen em mezinê çayê Şingalê em ji Kurdistanê naqeherin. Bes mixabin em ji siyaseta wan diqeherin. Yanî eşayîrê Kurdistanê ciwamêr tê de hebûn, deriyê malê di xwe ji me re vekirin, ji miletê me re vekirin. Ew însanê taskeka avê jî dabe zarokekî Êzidiya welahîn em heqê wî winda nakin û heqê wî di dilê me de heye. Bes welahîn hinek însana em firotin jî. Wela hinek însana ji vê Kurdistanê hat ruhê xwe jî bûne cangoriyê di Şingalê jî. Bi siyasetek li Şingalê de dihate meşandin eve çend sal e, ew siyaset na cihê xwe de bû, miletê me dixapandin, êdî tirê em xwe naxapînin, ne mecbûr in xwe bixapînin. Çûna Necef û Kerbela ba merceiyê, ew kamîre û vîdeo tiştê wisa li wê dirê de nayê qebûlkirin, çengo cihekî miqedis e. Bes em ê pêzanîna bidine miletê xwe, hemû mafê Êzîdiya me bi wekû resmiyat. Me kirine destê merceîye de û soz dane ser karê Şingalê û Cuamêra înşallah demîr û wijdanê wan qebûl nake ev tade li vê eqiliyatê bibe û em ê heqê xwe bin wekû her Iraqiyekî û em ê ew însanê destê xwe dirêj kiriye şerefa me Êzidiya jî em we'd didine miletê xwe ew dest jî bêje jêkirin. Soz bin û serkeftin înşallah.